Merhaba hevalino, me îro ji wera gotina pêşiyan berhev kir. Em ê îro gotina pêşiyan bixwînin, ka em dest pê bikin. Yek, gava hevalê te ker be, bila gotina te nerm be. Gava hevalê te ker be, bila gotina te nerm be. Du, yek hevalê roja reş, nadim sed hevalê roja xweş. Yek hevalê roja reş, nadim sed hevalê roja xweş. Sê, xewa evîndara tê, a deyndara nayê. Xewa evîndara tê, a deyndara nayê. Çar, ez qurbana wî kûrî, dim sifirot bekmez kirî. Ez qurbana wî kûrî, dim sifirot bekmez kirî. Pênc, ji zana bipirse, ji nezana bitirse. Ji zana bipirse, ji nezana bitirse. Şeş, bi tifinga xelkê mêranî nabe. Bi tifinga xelkê mêranî nabe. Heft, behr bi devê kûçika heram nabe. Behr bi devê kûçika heram nabe. Heşt, giya di bin keviran de namîne. Giya di bin keviran de namîne. Neh, bûk li ser hespê ye, kes nizane nesîbê kê ye. Bûk li ser hespê ye, kes nizane nesîbê kê ye. Deh, çavên li derî, xalî li serî. Çavên li derî, xalî li serî. Yanzdeh, merivê mirovan bibin kevir jî, serê mirovan naşikênin. Merivê mirovan bibin kevir jî, serê mirovan naşikênin. Danzdeh, kerê ji xwe re hespê hevalê xwe re bixwaze. Bira Xwedê hespê bi te de. Heta vir gotinê pêşiyan e, îyê din ez nizanim, dîsa jî ez bixwînim. Kerê ji xwe re hespê hevalê xwe re bixwaze. Bira Xwedê hespê bi te de. Ez ne kerê dixwazim, bira hespê jî nede wî. Sêzdeh, destek destek e, du dest dengek e, sê dest govendek e. Destek destek e, du dest dengek e, sê dest govendek e. Çardeh, mirov pîr dibe, dil pîr nabe. Mirov pîr dibe, dil pîr nabe. Panzdeh, bav pişt e, dê her tişt e. Bav pişt e, dê her tişt e. Şanzdeh, heya me xwe nas kir, me umrê xwe xilas kir. Heya me xwe nas kir, me umrê xwe xilas kir. Hevdeh, ban qul be, binban şil e. Ban qul be, binban şil e. Hecdeh, aqil taca zêrîn e, li serê hemû kesî nîn e. Aqil taca zêrîn e, li serê hemû kesî nîn e. Nozdeh, beriya zivistanê baye, beriya mirinê taye. Beriya zivistanê baye, beriya mirinê taye. Bîst û dawî, dijminê bav û kalan nabin dostê lavan. Dijminê bav û kalan nabin dostê lavan. Li xwe baş binêrin.